Namînim navê te, navê Dikarim bêjim şeşemîn salvegera fermandar xebat ji me taybettir, muhimtir li xwediyê mirovahiyê, li xwediyê wekheviyê, li xwediyê vê felsefê, li rêberê rêbera li Rêber Apo em pîroz dikin, pîroz dikin. Em dikarin bêjin şehîd namirin. Bijî Xwedanê rihê azad, bijî Rêber Apo. Em niha wek endamên YPJ, YPK şeşemîn salvegera Şehîd Xebat em bîr tînin. Em soza xwe Şehîd Xebat re û rêhevalên wî giştiya re em nû dikin. Wek ku her kes dizanê ku Şehîd Xebat gava yekemîn ku avit Rojava de esasên YPK, YPJ da ava kirin. Îro jî wek roja me îro em dibînin şervanên YPK, YPJ soz sozdayîna ku Şehîd Xebat re dayîn îro ew pêk anîn û ew gihiştin wê asta ku Şehîd Xebat dixwast ku YPK, YPJ bigihînê wê astê.